لناوچه کربورانا مردینی فستیوال زانستێکی هەواگەری و فێزایاتری دەرخستن 75 خوێندەکار بە 28 پرۆژەیەن خۆ بەشداری میهریجانی بوون پرۆژەیەن خوێندەکاران کێن لە قەدا زانست و تەکنۆلۆژی پڕ هاتن عەجباندن. به پشتگیریا مامۆستeyên xwe lêkolînên xwe kirin. Prototîpên projeya xwe çêkirin û pêşkêş kirin. Li navçeya Kerborana Mêrdînê Festîvala Zanistê ya Hewagerî û Fêzayê hat lidarxistin. ام وەکە مەکتەبە ئیمام خەتیبێ دەرگەشت ئەنەدۆڵ ئیمام خەتیب دیسەسی ژی ئەم ژی بەشداری vê میهریجانê بوون bi 5 projeyan bi proje xwe jî em ji li vê derê me amade kirin û yê gotxwazin vê میهریجانê bigerin li projê me jî dimeyzênin. Di Mêhrîcanê de 75 xwendekaran 28 projeyê xwe yên li ser qada hewagarî û fêzayê dan nasîn. Projeyên xwendekaran pir pêşketî bûn. ما uzayla ilgili me tiştek çekiriya. Mesela hem ez alimitim ku uçak çulul havayı ilminin. Ama ve tara çekir. Başa ivona go ciğer afade go ambulans naçe mavi çe mecbuna vi çekir kare ameliyat jibke navavi ekipmana vi her tişte navavi da. Prokeva çizmiş bike kamera ma pevekiriya. Jbuna kerboran yani go hani mikarben ulu maliyeti ve ne zede ben karım ve drone kullanmış bıkın. Buna iyice siparişi ve malzeme ve dana hamiya ma birleştirmiş ki Roma yazılım pevekir. Ab bafrokaka ma bir panel çekiriya. Vakti panel davet binin pervane ma zivrin uçaka ma jidiçe. Oka gound binin ve vakti davet bine pervane zivrin. Girêgirên navçeyê jî li festîvalê geriyan û projeyên xwendekaran gelek ecibandin. Geleceğin aziz sancarlarını yetiştirmek. Em dixwazin bi van bernameyan nifşên pêşerojê bibin Mîna Aziz Sancar, Selçuk Bayraktar, Nûrî Demirağ û Vecihî Hürkoş. Ez bi xwe li vir bûm şahidê gotinên wan, ciwanan bi keleceneke mezin got, em xwediyên nifşên pêşerojê ne. Di pêşerojê de em ê hebin û em ê bibin zanyarên mezin. Xwendekarên ku di festîvalê de ketin dereceyê xelatî standin. Li Cevazabî Lîsê Qeymeqam, Şaredar û Müdîrîka Perwerdeyê ya navçeyê projeyektan dest pê kirin, xwendekar û mamosteyên